Bi navê Xwedê mezinê dilovan, sîhî meha heşt 2024 li bajêrê Wanê. Ev ê hûn dibînin ev e ji karê destî ne, ji kelepûrê Kurdî ku bi destê kavaniya vê malê hatine çêkirin ku destekê zêrîn heye. Ev e canteye nexşandiye ji gîşka û ji mûrka wekî hûn dibînin. Ev e bi dest hatiye çêkirin. Ew canteye. Ev e jî ev a hûn dibînin ev e jî bû derzîka çêdikin. Derzîka hû salê den da bêne muhafizekirin. Ew cihê derzîkan e. Ev e jî dest hatiye çêkirin. Ev e jî dîsa gûre ye. Gûreka geleka can û keşxe. Ew jî dîsa bi dest hatiye çêkirin. Ev e jî dîsa ev a ji hemiya cantir. Ev e jî dibênê xurçik. Ev e li dewara dikir li hespa hahosa ku ev e jî bû keşxe û ev e jî her rexekî jî va her du rexa tişt kirine tê de. Ha wekî hûn dibînin gelek û geleka taze ye û geleka keşxe ye. Ev e me got ev e karê destî ne ku afretê divêrê destekê zêrîn heye ku gelek van tiştê tosa çêdikin ku kelepûrê Kurdî li vêrê hêşta nehatiye berzekirin. Gelek afret li vêrê hene ev destê zêrîn heye û vî karî dikin û di mala de heye. Ev malan û ke em lê jî lê rûniştî û ku ev karê destî lê hatîne kirin ev mala ji Hoza Ehmedê Xaniye ku ev e ji eşîra Ehmedê Xanî ne. Kes nebêjît Kurd nezanin belkî di sefîl û bê xudan in.